Arasında boy verdim, soy sürdüm, kutlu ve mutlu günler. De başkodarın heyecan binûçe ke lezgin biwerene li marînê tevgera leşkerî hat dest pêkirin. Hatzanî ku leşkerên dewleta Tirk dagirker vê sibeyê sergundê marînê de girtine. Li gor çavkanên herêmî serdegirtin li malên welat parêzên Kurd Abdulkerim Dayan, Şahin Dayan û Abdurrahim Dayan hatine girtin. Di serdegirtinê de Abdurrahim Dayan hatiye binçavkirin. یکتی خفت بکن همون پارچه برا یک بد و حق میا و فرسنده که جز پیشه میا و پارتی کلشون بخوا باور بن بسیار بن ایمان و هیه کدا و هیه حتی داویه شغلانده بدن اگر من کرده خواب یک کرا با کور بازور مبهر دا می عراقی جی پرتش قازانش بکرا می جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خوابه Türkiye mi bitir hukuk kazanç çıkıyorlar. Cenab-ı Nanuçyan Radyo Denge gelden başkodarın heja İrosisiye Gulane 2024 enili Brüksel'e saat nehle Ahmet'e. Emin uçen serisi ve peşkeş bikendem de mazadiye reberapoya. Legunde marine gireda içayı bago ke tevgera leşkeri hatta spekirin halsani ku leşkerin devleta Tirk dagirker ve sibey sergunde marine de girtine. Legur çavkanın herimi serde girten malen welat parêzên Kurd Abdulkerim Dayan, Şahin Dayan û Abdurrahim Dayan hatine girtin. Di serde girtine de Abdurrahim Dayan hatiye binçavkirin. Dagirkeran Rojavayê Tiltemirê topbaran kir Ajansa Anhara Gihand ku artêşa Tirk dagirker û çêtê li wê şevîdên gundê Tiltawlê yê Rojavayê bajarê Tiltemirê bi çekengiran topbaran kirin. Di bombebarana li bin bi çêtê jî ciwaneke birîndar bû. Dewleta Tirk dagirker gundê Seyadê yê min bi çê bombebaran kir û ciwanê bi navê Ahmed Alî birîndar bû. Gelek pez jî hatin kuştin. Hat diyarkirin ku Ahmed Alî 20 salî ye û rakirine nexweşxaneyê Firatê. Liwargeha penaberan a Şehîd Rûstem Cudî Maxmûr çalakya nobete ya ku di 20 Tirma 2023 de ji bo azadiya fîzîkî rêbera po hatiye destpêkirin di roja 289 de bi koma 58 berdewam dike. Dewirgirtina çalakiyê li Komîteya Malbatên Şehîdan a wargehê bi kombûna gel û çalakwanan bi deqeyekê rêzgirtinê destpêkir piştî rêzgirtinê li ser navê koma 57 Yusuf Gundikî axivî. حوال حقیق قرار همه شهید ما گلان همه شهید کردستان ده حوال دقیق یک ریزگیتن بو گیان شهیدات شهید ریبه تکشین من حوال اوا سو هشت من آگهی سرکوتی نایگتن یعنی هم ارکو خود بینم همه بکوی سرکوتی آخوا خواهی دو کوی سروکی ما حبون آما سروکی ما رومت آما اگه هم سروکی خواهی در بکوی ام خواهی داد کوی ام گل خواهی داد کوی ام گرلای خواهی داد کوی ام بینی روزانه تحمل دولت و سرش بوی شهید من بوی هستین شهید من روزانه ایریشت که ام وید بانی گل خواهی کرد و همون گل خواهی وجدان کی پیشگیری و آدیگاه سرکاتی هم چالکی خواه خورد بکن ام سرکاتی خواه خواهی دارم که ام تجدید بشکن سرکی خواه آزاد بکن ام کردستان آزاد بکن یعنی آدیگاه ما حزر و بیر و خواسته که ما اون برژی سروک آفو به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی Le İstanbul û Bursa'ya gelek kesatin bin çavkirin le İstanbul'e polisan bi ser gelek malan de girtin. Hatzani ku kesen bi ser malı wan de hatiye girtin ev kesin in ku diyeke gulanê cejna karker û ketkaran de
dixwestin ji Saraçhaneyê bimeşin Taksimê. Di nava kesên hatine bin çavkirin de endamên Halk Evlerî, Tevgera Şoreşger, Komeleya Ciwanên Şoreşger û İnisiyatîfa Têkoşîna Sosyalî jî hene. Şaxê Komeleya Hukûknasên Hemdem CHD a İstanbulê têkildarî mijarê daxuyanek da wiha got. Bi hincê da ku di yekê gulanê de li dijî qedexe dervê qanûya Taksimê li ber xwe dan bi ser malên 47 kesan da hatiye girtin. Ji bo şopxandina rewşa bin çavkiriyan em ê derbasî emniyeta watanê bibin. Li Bursayê jî polîsên Tirk duh bi ser gelek malan de girtibûn, kelûpelên nav malan belav kirin, heqaretê li mirovan kirin. Piştî تعدایا لخلکی کرن به کیمانی 20 کس کرن من چاوانده کسی که حتی نها ناوی وان اشکره بونه کدبن چاوانده نه اون Sabiha Toktaş, Saliha Toktaş, Nesibe Akan, Yusuf Yağız, Mahmut Yıldırım, Sadiye Çelik, Nurcan Apakan, Elif Karatekin, Mazlum Aymaz, Emine Borne, Yusuf Vuralı. Leguri Agaya ku Parezeranda dozgeriye ve bahane endamın rehistene de talimata bin çavkirne daya. Koordinasyona Komelenjinin Civan KJC bidaxuyane ke tevli deklarasyona pijak û KJK ya xweparastine bû. KJC bank li jinên ciwan dike ku beşdarî deklarasyona ku pijak û KJK daye destpêkirin kir. Bidaxuyaniyê de li ser rola ciwanan davakirina cîhaneke birûmet de ev nirxandin tê kirin. Pêşxistina pergela xweparastine ya jinên ciwan layıqî vê wateyê ye ku ji erkên me yên ahlaqî û civakî ye. Divê em banga rêxistinên me yên pêşeng ên jinan KJK û PJK ya xweparastinê rast fêm bikin û li ser bihêzbin. Weke jinên ciwan em nikarin ji jiyana bêparastin re bibêjin jiya. Heqareteke weke jiyana azad li benda hevdîtina me ye. Koordinasyonê destşan dike ku pêwîstiya yekemîn ew xweparastinê ew e ku mirov dijminê xwe nas bike û li dijî wê têbikuşe. Daxuyanî wiha didome ji ber vê yekê karê me ye yekemîn ê jinên ciwan ev e dijmin kî ye. Divê em fêm bikin û hişyar bikin bibin ka ew li kûne û çawa êrişî me dike. Da ku em rêk û pêk mertalên xwe yên parastinê di çeperên xwe yên jiyanê de xurtir bikin. Tiştalê hemberî dijmin divê were kirin şere. Riya şer jî pêşxistina sîstema xweparastinê ye. Koordinasyona KJC'yê li dewama daxuyaniyê xwe de got divê em weke jinên ciwan ku hêza pêşeng a têkoşîna xweparastinê ne bibin bersiva rast ji bo banga xweparastinê ya PJK û KJK. Em tola komkujî û qetliyamên jinan bi avakirina sîstema xweparastinê hilînin. Em bank li jinên ciwan hemûyan dikin ku di têkoşîna azadî û jiyana azad de seferber bibin. Hemû deriyên wezaretê li ber Emine Şen Yaşar hat girtin. Emine Şen Yaşar bi rojanê li ber Wezareta Dadê çalakî adaletê digire û hemû deriyên wezaretê li hatiye qedexe kirin. Şen Yaşar got hemû dinyayê dengê me bihîst li Tirkiye dengê me nebihîst. Ji sedema qetilkirina wezaretê polîsan müdaxaleyê Emine Şen Yaşar kir û 200 hatibû daliqandir rakirin. Şen Yaşar ji ser kursiyê bi çerxe rakirin. Emine Şen Yaşar çalakiya xwe ye li ber wezaretê bire kolanê û li navê kolanê xwe dirêj kir. Emine Şen Yaşar got we xwe rezîl kir, adaletê we rezîl e. Adaletê we ya rezîl têk biçe. Hemû dinyayê dengê me bihîst lê Tirkiye tenê nebihîstiye. Hêzên ku li dijî êrişên Dewleta Tirkiyeyê dengên dibin hevkarên komkujiyan Welatiyên ji gundê Şêx İsayê Ali Hemado û welatiyê ji navçeya Tirlifatê Fatima Cafer têkildarê êrişên Dewleta Tirkiye dagirker ji anî feraxivîn. Ali Hemado got Dewleta Tirkiye dagirker û çêtiyên wê êrişî qadên sivîl dike û komkujiyan dike. Ji destpêka sala 2018 heta niha koçberkirina gelê me ji bajarê Efrînê û bombebarana Hovane ya li ser gundan dewam dike. Artêşa Tirkiye dagirker karkerên ku di nava zeviyên çandinê de kar dikirin jî bombebaran dike. Ji ber êrişan kesek şehîd bû, du kes jî birîndar bû.
Devleta Türk de berajiyana welatiyan jî hedef dikire. Fatima Cafer jî got ji dema koçberbûna me ji bajarê Efrînê ber bi herêma Şahbayê ve em ji bo bembaranê artêşa Tirka dagirker dene. Devleta Türk bi armanca turnekirina gel êrîşan dike û bi dihan komkû jî kirine. Fatima Cafer diyar kir ku li navçeya Tirrifatê tenê xelkê Efrînê û xelkên Resen ên Tirrifatê lê dijîn û tu hêzeke leşkerînîne ku bibe armanc. Tevî ku hêzên Rûs û hêzên hikûmeta Şamê li herêmên Şahbayê hene jî Devleta Tirk êrîşan dike û ew dengê xwe dernayixin. Bi vî rengî dibine hevkarê komkujiyan. Li ser qisê kolberek hate kuştin hêzên Devleta Îranê li ser qisê kolberek Kurd kuştin li gorî rapora rêxistina tora mafê mirovan a Kurdistanê kolberê bi navê Hemîn Ehmed ê 45 salî ji gundeke girêdayî bajarê ser qisê Rojhilatê Kurdistanê li dema ku li sînorê bestan derbas dibû ji aliyê nöbetdarên sînor ve yên Îranê ve hate kuştin. Kolber nêvîsê roja çarşemê borî raporek ragihand û got ji 1 gulana 2023 heta 1 gulana 2024 52 kolber ku 44 ciwan zarok bûn ji alî hêzên çekdar yên Devleta Îranê ve hatine kuştin. 405 kolber jî birîndar bûne. Rojnavan Celal Başlangıç jiyana xwe ji desta. Rojnavan Celal Başlangıç li Almanya bajarê Kölnê nexweşxaneya ku têdawiya pêncîşêrê lê didît jiyana xwe ji desta. Başlangıç di sala 1956 de li İstanbulê ji dayîk û di sala 1978 de ji dibistana bilind a têkiliyên biger re û rojnavantiyê ya zanîngeha Ege xwend. Di sala 1975 de dest bi rojnameya Ege Ekspres kir bişe birêzê ve di rojnameyên Demokrat İzmir 1977 Politika 1979 de kakir. Di navbera salên 1981 de nûnertiya herêma Edenê ya rojnameya Cumhuriyet gerinandeya politika û müdüriyeta karên nivîsê kir. Bu damezrînera rojnameya evrensel û bu müdürê weşana giştî û herî dawî li Awropa weke derhênera weşana damezrîner ya Artı TV û Artı Gerçek cih kir. Rojnamevan Celal Başlangıç 6 pirtûk nivîsîne û bi nûçeyên xwe yên têkildarî komkujiyên di salên 1990 de li Kurdistanê çêbûne dihate naskirin û di dîroka çepemeniya Tirkiyeyê xwedîceheke girîng bû. Zarokê di protestoyên Wanê de hatibû girtin hatin berdan. ÜPO ku di 3 Nîsanê de li Esenyurta İstanbulê di protestoyên dijî xespkirina vîna geliya li Wanê de hatibû girtin hat berdan. ÜPO piştî îtiraza parêzeran ji girtîgeha zarokan a Maltepe hate berdan. Li Koyê di qezaya trafîkê de kesekê jiyana xwe ji desta li ser riya Koyê Simaqulî wesayeta tîpa land Kuryes ji ber leza zêde wergeriya û ajokerê wê jiyana xwe ji desta. Rêveberiya trafîka Koyê ragihand ku duh êvarê li ser riya Koyê Simaqulî wesayeta land Kuryes ji ber leza zêde wergeriya. Di encamê de ajokera wesayetê wê jiyana xwe ji desta hat zanîn ku kesên di wesayetê de birîndar bûne li navê wan nehat zanîn. Li Nîdê jî qezayê trafîkê rûda. Otobûsa rêwiyan di riya navbera Nîde Anqere'de wergeriya. Di encama qezayê de 2 kesan jiyana xwe ji destan û 6 jî giran birîndar bi giştî 4 kes jî birîndar bûne. Piştî qezayê komên afat û tîmên tenduristî û agirkuş çûne cihîbûyerê. Birîndar rakirina xweşxaneyên Aksaray, Nîde, Nevşehir û Kırşehirê. Ji hunergeha Welat ji bo zarokan berhemek nû derxist em herin gund em bi vê berhemê xatirê xwe anan ji we dixwazin dem baş.